Ji ber ku em bi tenê bi keremê yên qurtar bûyn, bi tenê bi rêka Mesîhî. Erê pêdivî ye hişta karên baş bikeyn û guhdar bên bo peyva Xwedê? Belê, çunkî Mesîh em bi xwîna xwe qurtar kirin. Me bi giyanê xwe nît kete ve, da ku jiyana me viyan û spasdarî bo Xwedê nîşan bidet, da ku bi berhemê baweriyê li baweriya xwe piştrast bên. Her wisa da ku bi reftarên xwe yên xwedayî kesên dî jî bihne înan dev Mesîhî. Yek Petrûs du ayet neh heta 12 Lê hîn dîndeheka hilbijartî ne, kahinên paşayîne ne, miletekî pîroz in û gelê taybet yê Xwedê ne, da hîn çakên wî yê hewe yê ji tariyatiyê gazî kirine ronahiya xwe ya seyr rabigehînin. Demekê hîn ne gel bûn, lê nûke hîn gelê Xwedê ne. Demekê dilovanî bi hewe nedihate birin, lê nûke dilovanî bi hewe hatiye birin. Gelê xweştiviyan, ez hêvî ji hewe dikem hîn wekû biyanî û reveng li vê cîhanê xweş araziyên leşî yê dijî dirûnê şerî dikin dîr bêxin. Bila di nav miletan de reftarên hewe baş bin. Da sererayê ku ew ne kemiya hewe dikin ku hîn xirabkar in, kiryarên hewe yên baş bînin û pesna Xwedê bikin di roja hatina wî de.